Raporta wê Grûpa Krîzan a Navdewletî naveroka raporta wê çi dibêje? Li gora wê raporta wê grûpê General Mezlûm Kobanê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk binêrin hinek xalên sereke ku Mezlûm ji wan re ji wê grûpê re gotiye çi gotiye di vê grafîkê de bibînin. Dibêje bi navbênkariya Amerîka wan û ENKS'ê li hev kirine ku kadroyên ne Sûrî ji nava Rojavayê Kurdistanê vekişin, derkevin. Her wiha dibêje di qonaxa yekem de ew kadro wê ji cihên wan ên niha bêne vekişandin yanî cihê ku niha lê dimînin wê ji wê derê derkevin. Di qonaxa duyem de jî li gora ku Mazlûm Kobanê dibêje wê ji nava axa Sûrî derkevin ew hêzên yan jî grûpên kadroyên ne Sûrî. Her wiha dibêje bêhtirî 200,000 Sûrî di saziyên sivîl û serbazî leşkerî de kar dikin li deverên rêveberiya xweser. Tiştekî din ku Mazlûm Kobanê ji wê grûpê re gotiye, gotiye demeke diyar ji bo vekişandina wan kadroyên ne Sûrî ku li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dimînin tune ye, yanî ne diyar e ew ê kengî derkevin. Dibêje proseyê bi rastî dest pê kiriye, yanî proseya vekişandina ya ji derketina wan kadroyên ne Sûrî û wê prose berdewam bike. Mazlûm Kobanê gotiye dema êrişa Tirkiyê sala 2019 de çêbû ew çûye Şamê li gel berpirsên hikûmeta Sûriyê civiyaye bi hêviya rêkeftinekê li gel hikûmetê civiyaye lê Sûrî amade nebûye tenazulê bike bi pozbilindî li gel Mazlûm Kobanê axifîne û garantiyek jî nedaye yanî hikûmeta Sûriyê ji ber wê yekê dibêje tu hêvî te de tune. Lê dema bihîstin li gor ku Mazlûm gotiye dema ku hikûmeta Sûriyê bihîst ku rêveberiya Trump wê hêzekê bihêle li Rojavayê Kurdistanê li Sûrî zimanê wan hatiye guhertin hêz şandine navçeyê li hemberî êrişa Tirkiyê hêzeke Sûrî jî li deverê bicî bûye. Mazlûm Kobanê ji wê grûpa krîzan a navdewletî re gotiye me ji salan ve hewl daye li gel Şamê bigihên çareseriyekê lê hemû hewldanên wan bê sûd mane yanî encam ji wan hewldanan derneketiye. Mazlûm her wiha gotiye îro em bawer nakin bigihên rêkeftineke dualî li gel hikûmeta Sûrî. Her wiha dibêje divê rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî wekî beşekî ji çareseriyeke garantîkirî be ji ji bo aliyên navdewletî divê nav aliyên navdewletî garantiyekê bidin ku ew dever parastî bimîne beşek ji çareserkirinê be. Mazlûm Kobanî ji wê grûpê re her wiha eşkere kiriye gotiye eger stratejiyeke demdirêj a hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê tune be rewş wê xerab be. Beşekî din jî ji wê gotina wî ji bo krîzê, krîz yanî grûpa krîza navdewletî tekez dike ku wê beşek ji xelkê navçeyê yanî beşek ji xelkê navçeyê ku di bin kontrolê wan de ne, helwesta wan li hemberî DAIŞ'ê hinekî nerm e. Yanî beşek ji wî xelkê ku li li herêma di bin kontrola rêveberiya xweser de dimînin, helwesta wan li hemberî DAIŞ'ê dibêjin nerm e.